Tir muanatê qutabiyat zanî çunkî em wek mamosta em ê taxekî da taxê Şehîd Abdullah Qado teqrîben 300 mal e. Zûr mamosta ji me heyet hey yanî helvê gerekê. Em zûr cameyê daxwaz kirî û her berdewamên û nûke jî bi rêka maykango re daxwaz kirin hikûmet her elel eqel qutabxaneka kiçike bû me danît heta her çi nebît heta pola şeşê bît. Çunkî biçîkên me hel êkî rewzê hel rewzê diçin heta exîrê xib seyara û refa diçin. Rexekî bar giraniye bo dayik û baba. Mesrefek û zûr e, teqrîben nefer 15 hezar e, ê malê çar pêncek hebin, zûr zehmet e. Ev e êk. Rexekî dîkeş nahê te nêzîk, cadê me nexweş in. Yanî zûr cem em muşkîle gel xudan pas û refa hebiyet biştê em neşên bêne ma fer'ê tingo bi zivirîn çunkî nexweş in. Zûr dûr rawestin, wê heta lêre germe havîn e yan baran û zistan e, qurre bar ke têne ve gele cayê biya afê ter bî çunkî pas refe nêzîk nakin. Wê lewa daxwaz keyin Elel eqel qutabxaneka kiçike bû me danin, mamosta me yê hey bedkevin 300 mal gelek zûr in bo vê gerekê. Lewra zûra ferecê jî yê hey, lew em daxwaz keyin qutabxanek zûtirîn wext bo me bête dabînkirin. Teqrîben dê 400 500 qutabî hene çunkî gelek zûr in. Rastî gelek zûr in. Hemî hel rewzê hetayê tişta kuliyê hemî sewar siyar bin û çin. Eger xwezî tu rojeka dîke hatibe ku qutabxane vekirî ba saet berî heştê tu bê yan berî êkê tu bê dewamê tu bînî çend deha pas û refe têne vê gerekê.